Bi helkefta yekemîn salvegera koçberkirina helbestvanê Kurd yê navdar Ferhadê Eçmo, Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya simînarek li bajarê Qamişlo li dar xistin. Simînara ku gelek kesayetiyên siyasî û civakî û rewşenbîrî yên bajêr lê amade bibûn bi gotina Yekîtiya Nivîskaran hate destpêkirin ku tê de Luqman Yûsif cîgirê Seroka Yekîtiya Nivîskaran bi awayekî berfireh li ser jiyana Ferhadê Eçmo axivî. Bi navê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya û Yekîtiya Nivîskar rojnamevan ên Kurd li Sûriya di vê roja xemgîn de, di roja yekemîn salvegera koça dawî ya helbestvanê navûdeng Ferhadê Eçmo em bîr tînin wan bêjin bera serê girê Kurd sax bê. Di dûv re çend gotar û helbest hatin xwendin û her wiha kesên ku beşdarî semînarê bûbûn bi xemgîniyeke pir mezin li ser Ferhadê Eçmo axivîn. Qamişrokê li ser te reşgirê da, li her alî hewar û qîr û gazî, Felek çavê te kor bî bela bir jî, ji nav dost û heval û hogirê wî. Te ew koç kir berî da gora tarî. Kombûne piştî salek ser derbasbûna koçbûna helbestvanê mezin Ferhadê Ecmo wek bîranînek biçûk ji bo helbestvankî mezin. Ev helbestvanê gi nêzîkî miletê xwe bû bi helbestê wînî gi zimanê azar û êşê miletê xwe pêk tanî. Îro sala ewil ji bîranîna helbestvanê Kurdî Ferhadê Eçmo xwedî dilovaniya xwe şa bike. Helbestvanekî gelekî xuyayî bû, ji zarokan datanî, ji stranan datanî, netewperwer bû û gelekî qenc bû, hevalê wî ne kêfa we jêr dihat û rehma Xwedê lê. Ferhadê Eçmo wekû gelek helbestvanên Kurdistana Sûriye mîna Cegerxwîn û Seydayên Tîrêj û her wiha Keleş cihêkî xwe yî taybet di nava dilê welatiyan de çêkir û ew ê her bimîne di pêşerojê de yek ji helbestvanên navdar û ew ê her bê naskirin wekû helbestvanekî welatperwer di nava nifşên nû ji keç û xortan û helbestên wî bêne xwendin. Sebrî Fexrî, Ark, Qamişlo.